جبورaya giştî di dîroka 5/5/2023 Stranbêjê Kurdiyê bi navê Cîhan Aymaz piştî ku qebûl nekir strana ji bo Tirkiye dimirin bêje ji aliyê rêwiyên Tirk ve navçeya Ketkoy ya Stenbolê hate kuştin û ew rêwî yek ji netewperestên dibin navê tevgera gurên boz ku hevalbendê partiyeke seroketiya Recep Tayyip Erdogan e. Rêbazên dagirkeriya Tirk li ser gelên Kurd evin gelo. Biriya hêzên veşartî ku ji Daişê xetertir dixwaze ku kesên siyaseta dewleta Tirk li ser xwe qebûl neke tu nebikin. Zengiloka ku tenê ji bo Tirkiye bang neke gerek wê zengilokê bidin hilkirin. Bi van rêbazên hovane careke din dewleta Tirk êrişa çanda gelê Kurd dike ku dixwaze dengê Kurdî ji hemû cîhanê rake. Didara çanda gelê Kurda lêxe ta guşkokê da hil bike. Lê baş bizan be ku rehên me ji siyaseta wan kûrtirin. û zengiloka gelê Kurd tenê ji bo azadiyê û demokrasiyê bang dike. Ev rêvazên faşîst wisa ji Erdogan re namînin. Heger dewletên banga aşîtiyê dikin ev bûyer û destxirêjiya Tirkan qebûl bikin, gel qebûl nake. Wê bi hemû rêbazên hiqûqî dawa mafê xwe bikin. Di dawiyê da em wekî gelê Rojava sersaxiyê ji malbata şehîd Cîhan re dixwazin û sekn û berxwedaniya wî li hember dagirkeriya Tirk li hemû gelên Kurd pîroz dikin. 7/5/2023 navenda Hilala Zêrîn ya çand û hunerê Kobanî.